Dubare silav temaşevanê Nûçe TV, îro jî di derbarê rewşa dawî ya sporê ango Kupaya Cîhanê bi çend nûçeyan pêşberî we me. Di maça xwe ya sêyemîn û dawî ya Koma A ya Kupaya Cîhanê de Senegalê Iraq bi 5-0 têk bir û di komê de di rêza sêyemîn de bi cih bû. Di maça siyemîn û dawiya Koma E ya Kupa Cîhanê de Senegal û Iraq hatin gel hev. Di maça li Stadyuma Torontoyê hate lîstin Senegal zû perde golê vekir û Diera deqeya çaran de gol avêt. Di deqeya sêzdan de Ed Hametê Iraqî dema mane ber bi golê ve diçû asteng kir. Hakem Anthony Taylor piştî nirxandina VARê qarta sor nîşanî Ed Hamet da. Di nîva yekem de tu golê din nehatin avêtin û Senegal bi pêşengiya 1-0 bi dawî bû. Îsmaîl Sarî deqeya 56an de pêşengiya Şenegalê zêde kir û Pepe Gueye piştî sê deqeyan şûna wî dîsa gol avêt. Pepe Gueye deqeya 71an de dîsa derkete ser dikê careke din gol avêt. Ndiaye deqeya 82an de gola dawî avêt û serkeftina 5-0 ji bo Senegalê misoger kir. Bi vê encamê tîma Senegalê puanê xwe yê yekem di qonaxa komê de bi dest xist û bi sê puanan di rêza siyemîn de cî girtin. Ji aliyê din ve, Iraq di qonaxa komê de nikarî û tu puan berhev bikire û ji tûrnûvayê hate derxistin. Bi serkeftina xwe ya li dijî Iraqê, Senegal cihê xwe di nava tîmên siyemîn ên herî baş de misoger kir. Heşt tîmên herî baş ên di koma tîmên siyemîn ê herî baş de ji bo tûra 32an de cîh digire. Iraq bê ku serkeftineke di Koma E ya Kupa Cîhanê di sala 2026an de bi dawî bû ji tûrnovayê hate derxistin. Iraq herî dawî sala 1986an de beşdarî Kupa Cîhanê bûbû. Di qonaxa komê ji tûrnovayê bê ku serkeftin bi dawî kiribû. Iraq piştî çar salan heman di şikestî jiyan kir. Fransa jî Norwicê bi 4-1 têk bir û bi neh puanan di koma Ay de di rêza yekem de bi cih bû. Fransa bi saya lîstikvanê Stêrk Osman Dembélé ku di 32 deqeyan de hat rê kir. Norwec û Fransa di hefteya dawî ya Koma E ya Kupa Cîhanê de rastî hev hatin. Fransa ku li Stadyuma Bostonê bi hêz dest maçê kir, deqeya heftemîn de rêya Dembele gol avêt. Dembele deqeya bîstemîn de dîsa gol avêt û pêşengiya xwe duqat zêde kir. Lîstikvanê Norwecê Askar ji deqeya 21mîn de gola tîma xwe avêt. Osman Dembele deqeya 32an de gola xwe ya sêyemîn avêt û hat-trick kir. Nîva yekemê pêşengiya Fransa 3-1 bi dawî bû. Di destpêka nîva duyemîn de Norwec penaltî wergirt. Şûta Larsen ji hêla golperezê Mînyen ve hate parastin. Deqeya 94an de duye gol avêt û serkeftina tîma xwe misoger kir. Fransa ma 4-1 qezenc kir û neh puana kom dawî kir. Norwec jî bi şeş puanan de ma. Fransa ku di koma E'yê de serkeftin temam kir, wê bi tîma rêza siyemîn de ji koma C, D, F, G an jî H'yê re rû rû bimîne. Norwec ku di koma E'yê de duyemîn bû, dê li dijî parava A'çê di koma E'yê de duyemîn de bilîze. Di maça berê ya Fransa Senegal 3-1 û Iraq 3-0 têk bir, Norwec jî Iraq 4-1 û Senegal 3-2 têk bir. Fransa berî niha du caran şampiyoniya Kupa Cîhanê qezenc kir. Norwec jî piştî 28 salan vegeriya tûrnûvayê. Her wiha Osman Dembele bi sê golan di 32 deqan de hat-trick kir û dîrok nivîsand. Di koma H ya Kupaya Cîhanê de Spanyayê Uruguay bi 1-0 têk bir û qonaxa komê wekî pêşeng bi dawî kir. Uruguay welatê Amerîkaya Başûr bi du puanan ji tûrnûvayê hat derxistin. İspanya û Uruguay di koma H ya Kupa Cîhanê de hatin beramberî hev. Lîstikvanê Îspanyayê Baena di deqeya 42an de encama golê vekir. Ugarte ku deqeya 45an de birîndar bû, De La Cruzê şûna wî hate girtin. Knabya deqeya 95an de qarta sor rasta rast wergirt. İspanya ku lîstik kontrol dikir û di nîva duyemîn de gol neavêt û 1-0 qezenc kir. Tîma Îspanyayê bi heft puana di komê de rêza yekem de cihê xwe misoger kir. Di tûra 32an de tîma Îspanyayê an Awistralya an jî Cezayirê re bilîze. Uruguay ku di komê de du puan di rêza siyemîn de bi dawî bû, nikarîbû wekî ji baştirên tîmên rêza siyemîn de bi cih bibe û tûrnûvayê de hate derxistin. Fernando Muslera ku nozdemîn maça xwe ya Kupa Cîhanê ji bo Uruguayê lîst, her wiha Taferel derbas kir û bû golparêzê Amerîkaya Başûr ku di dîroka turnuvayê herî zêde lîstiye. Muslera berî bi efsaneyê Brezîlya Taferel de rêza yekemîn de bû. Piştî ku li dijî Îspanyayê lîst bû xwedî reqora yekane. Golperezê xwedî ezmûn di destpêka nîva duyemîn de li şûna wî Roşen derbasî maçê bû. Maça Îspanya û Uruguayê lîstikvanên stêrk yên dîroka futbolê li ser werzîşê mezivanî kiriye do hatin maç temaşe kirin. Carlos Puyol, Ilker Casillas, Emiliano Butragueño, Fernando Hierro, Michel Salgado, David Silva, Diego Godin û Diego Forlan maç temaşe kir. Belcîkayê Zîlanda nû bi encama 5-1 têk bir û wekî pêşengê komê derbasî tûra 32 bûn. Bi vê têkçûnê Zîlanda nû ji tûrnûvayê hate derxistin. Di maça siyemîn û dawiya Koma G ya Kupa Cîhanê de Zelandaya Nû û Belçîka hatin pêşberî hev. Trozar di deqeya 28an de Belçîka xiste pêş. Nîva yekem bi pêşengiya Belçîka yek sifir bi dawî bû. Belçîka nîva duyem bi hêz dest bi maçê kir. Trozar deqeya pêncan de dîsa gola xwe ya duyemîn avêt. De Bruyne deqeya 66an de ji bo tîma xwe gola siyemîn avêt. Her wiha Lukaku deqeya 86an de gola çaremîn ya tîma xwe avêt. Selamey Kirs ku di deqeya nodî de gol avêt û serkeftina Belçîkayê mor kir û Zelandaya Nû 5-1 têk bir. Bi vê encamê Belçîkayê puanê xwe zêde kir û koma G'yê di rêza yekemîn de bi dawî kir. Zelandaya Nû yek puane di qonaxa komê de ji turnuvayê hate derxistin. Golperezê Real Madridê Courtois ji ber maça Zelandaya Nû rekorek din şikand. Golperezê 34 salî sernavê lîstikê ku herî zêde beşdarî Kupa Cîhanê bûye ji bo Belçîkayê ji Enzo wergirt.